Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê de xuyaniyek di salvegera raperîna 12 Adarê de belav kir. Têde got ku ew roj wekî hoşyariyekê ji rewan û wijdanê Kurdî re da ku rijdbûna xwe li dijî rejîmê û binpêkirinên wê derbrînin. Enekesî di daxuyaniya xwe de got ku ji yarîgeha Qamişlo raperîn dest pê kir. Gelê Kurd ji dêrikê te Efrînê û Heleb û Şamê derketin dijî rejîma Sûriyê. Raperîn li dijî rejîm û stemkariya wê bû. Di encamê de hejmarek kes şehîd û birîndar bûn. Tevê pîlana rejîmê ji bo rijdbûna gelê me ji nav bibe, vê raperînê dîwarê tirsê şikand destpêka rastî ji şoreşa Sûriyê re ya di sala 2011 de bû. Enekesî serbar kir ku salvegera serhildana 12 Adarê di rewşên pir zehmet yên deverê bi giştî û Sûriyê bi taybetî tê. Enekesî jî dê bimîne hilgirê projeya netewî û niştimanî li ser asa navdewletî yên giringiyê didin rewşa Sûriyê û têkiliyê bi hêzên şoreş û opozisyona niştimanî Sûrî Demokrat li gorî nerînên siyasî ku mafên hemû pêkhateyên têda parastî be bike û ev hemû nayên destxistin bê veguhestina siyasî li gorî lêvegera netewên yekgirtî û cîbicîkirina biryarên wê yên girêdayî bi Sûriyê. Enekesî got jî ku ew ê berevaniyê di ber dadweriya doza Kurdî de bi hemû şêweyên diplomasî û aştî bikin ta ku mafê gelê me di destûrê de li Sûriyê were sepandin. Hevdemê rewşa deverê ya zehmet ku têre derbas dibe ku hîn binpêkirinên grûpên çekdarên Jalê Tirkî ve piştevanî kirîne li her yek ji Efrîn, Serêkanî û Girêspî berdewam in ku siyaseta rêbazkirî bi guhertina demografî li deverê disepîne û rêgiriyê li vegera xelkê deverê dike. Herwiha hînê rêveberiya pedê siyaseta devgirtin, tirs û birçîbûn û revandinê di dermafê milletê me de dimeşîne, da ku her dengekî li dijî wê qedexe bike. Ev yek jî sedem bû ku xelkê me berê xwedan koçberiyê û li ewlehî û jiyanê bigerin. Di heman demê de ev yek belgeyeke li ser binkeftina wan ya siyasî û rêveberî û ev kiryarên tirsandinê li hemû deverên Rojavayê Kurdistanê nikarin rijdbûna milletê me ji nav bibe û dê di xebata xwe de berdewam bin ta ku mafên xwe yên rewa bi dest bixin. Enekesî jî daxwaz ji civaka navdewletî dike ku bi berpirsiyaretiya xwe rabe û biryarên netewên yekgirtî bi taybetî biryara 2254 bicî bike. Herwiha enekesî di daxuyaniya xwe de got ku ew tekeziyê li ser helwêsta xwe bi yekbûna helwêsta Kurdî dikin û giringiya gihiştina rêkeftineke giştî ku berjewendiyên gelê me da ku birûmet û azadî bijîn dikin. Tevî binpêkirinên rêveberiya PD da ku danûstandinan ji nav bibe. Di dawiya daxuyaniya xwe de Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê got ku wefadariya me ji şehîdan re diriya xebatê ji bo sepandina mafên gelê me di destûrê de û damezrandina dewleteke yekgirtî pirjimarî mafên hemû pêkhateyan li Sûriyê têde hebe, di nav de mafê gelê Kurd.